Şandek ji Netewên Yekgirtî di 25 vê mehê de derbasî taxa El-Wa'r li Himsê bû, bi armanca lêkolîna rast û xwe bi aliyên opozisyonê re ser erdê. Şand ji sê kesan pêk hat, bi serperiştiya Xewle El-Matar, seroka Ofîsa Şanderê Navdewletiyê Taybet bo Sûriyê Stephen de Mistura, regeza wê Behrênî ye, li gel du hevkaran Emîr Neda regez Misrî û yekî din jî regez Sûrî. Armanca sereke ji çûyîna şandê ew bû gonerînên xelkê li hundir bişopînin û gelo çawa li rêyên çareseriyê dinerin, wek naskirina asta razîbûna wan bi mana rejîma niha di çarçoveya çareyek siyasî de û çawa li Îran û aliyên bi bandor li holê temaşe dikin. Û ev yek tora Sûrî mubaşer tekez kir di şopandina wê ji gerên şandê li hin deveran wek Me'demiyet el-Şam li Ğûta Rojava. Ji bo pêşkêşkirina raportekê ji de Mistura re karibe bibe wek belgeyek bi kar bîne di nerînên xwe de ji çareseriya krîza Sûriyê re. Matar di sê civînên peyhev li taxê, hin rêsipî û şoreşvan û encûmena parêzgeha Himsê ya şoreşî hevdîtin pêk anî û di her sê civînan de wan aliyan hewl dan ji şandê re tawanên rejîmê bidin ber çav, bi taybet li taxa Wa'r û Hims bi tevahî. Her wiha behsa aliyê serbazî jî kirin ku rejîm hin çekên qedexekirî bi kar tîne dijî sivîlan. Ji bilî aliyê tenduristî û dorpêça pizîşkî ser taxê û astengiyên li pêşiya gihandina alîkariyan û xizmetan bo welatiyan. Şandê gerek kurt li taxê kir û tê de serdana nexweşxanê û cadan û kenîsê kir û ji taxê piştî serdanek çar demjimêran dom kir derket bi biryarek ji nişkê ve. Taxa Wa'r ya ku dikeve Rojavayê bajarê Himsê, dawîtirîn taxe ku ji destê rejîmê derketiye li Hims û derbasî agirbestekê bûye bi rejîmê re ji bo parastina xelkên sivîl ji bombebarankirin û dorpêça ku rejîm ferz dike ser Wa'r. Her wiha ji aliyekî din di berdewambûna şer û pevçûnan li seranserî Sûriyê. Rêxistina Pizîşkên Bêsînor ragihand ku wê karîbû xêzanek Sûrî derman bike ku li ser laşê endamên wê cihên maddeyên kîmawî hebûn ku ji devereke şer di navbera Daeş û grûpên din reviyabûn. Daxuyaniya Rêxistina Pizîşkên Bêsînor ragihand ku du kes ji yek xêzanê û du zarokên din hatin dermankirin li nexweşxaneya wê rêxistinê li Helebê. Her wiha hat diyarkirin ku wan kesan tûşî tengnefesiyê û sûrbûna çav û şewtandina pîstê hatibûn.